Şehrazadê ku di şevên borî de bi çîrokên Elî Baba û Aladîn dilê şah aram kiribû, di vê şevê de dest bi rêwîtiyeke deryayî ya bêhempa kir. Vê carê çîrok li ser pêlên deryayê bager û giravên nenas bû. Wê bi dengekî herikbar wiha dest pê kir: Şahê min ê hêja, li bajarê Bexdayê, di serdemekê de ku bajar dibin fermanrewayiya xelîfeyê navdar Harûn el-Reşîd de herî geş bû. Barkêşekî feqîrê bi navê Sîndibad hebû. Jî bo ku ew ji deryagerê dewlemend were cudakirin, ji wî re digotin Sîndibadê Barkêş. Ev zilamê feqîr her roj barên giran li ser milên xwe vediguhastin da ku bikaribe pariyek nan bibe mala xwe. Rojekê dibin germeke pir giran de Sîndibadê Barkêş barekî pir giran dikişand. Ew wisa westiya bû ku neçar ma li ber deriyê qesreke pir mezin û spehî rûnê da ku bêhna xwe vede. Ji hundirê qesrê bîhna xwarinên herî xweş û dengê muzîkeke nerm dihat. Sîndibadê Barkêş bi çavên tije hêsir ber bi ezman ve nêrî û got: Xwedayê min, ev çi dabeşkirina qederê ye? Hinek di nava xezîne û kêfê de dijîn, hinek jî mîna min dibin barên giran de dihelin. Di wê gavê de xizmetkarekî cilên zêrîn li xwe kirî ji qesrê derket, destê Sîndibadê Barkêş girt û got: Ez beniyê min te vexwendiye hundir. Sîndibadê Barkêş ket hol û saloneke wisa mezin ku her derê wê bi xalîçeyên hevrîşimî û firaqên zêrîn hatibû xemilandin. Li serê maseyê zilamekî rûspî û bi heybet rûniştibû ku navê wî jî Sîndibad bû, Sîndibadê Deryager. Sîndibadê Deryager bi dilovanî pêşwaziya Barkêşê feqîr kir. Xwarinên herî baş da wî û got: Hevalê min giliyê te yê li ber derî bihîst. Tu difikirî ku ev dewlemendî bi rehetî gihîştiye destê min. Lê ez son dixwîm berî ku ez bigihîjim vê jiyanê, min heft rêwîtiyên deryayî yên wisa tije tirs, mirin û bager derbas kirin ku hişê mirovan radîwestîne. Gû bide min da ku ez sefera xwe ya yekem ji te re vebêjim.